Belê niha jî ez ê ber xwe bidim mêvana xwe birêz Mîdas Ezîzê berdevkê hevdîtina niştîmanî Demokratî Sûrî ku niha dibe akê raste rast ev bultena me be silav û rêz birêz Mîdas. Li gorî xwendina te çi pêşerojek ji nêzîkbûna di navbera Tirkiye û rejîma Sûrî de tê kirin her wiha di nerîna te de dê derencam çi bin? Dem baş te re û ji temaşevanê hêjar û delal re. Bi rastî mirov bixwaze binirxîne pêşeroja têkiliyên Sûriyeyê û Tirkiyeyê divê mere bizanibe di destpêkê de çi hişt Tirkiyeyê berê xwe bide vê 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 mesarê hanê, berê xwe bide vê mesela avakirina têkiliyên ser û berê piştî heqwa sal ji xirakirin û ji û ji gelek tiştên ku bi rastî gelekî zehmet bû mirov berî nuha Nas bikira ku ev dewlet wê vegere têkiliya dîsa ser û ber ji rejîma Sûriyê re vekeve. Di baweriya min de ew vedigere piştî bêhêvîtiya Tirkî. Bêhêvîtiya Tirkî di derbarê helwestên Amerîkî ku nehiştin ew emeliya eskerî a ku Tirk digotin îşev û sibê û disbe û em ber derbasbûnê ne, ew hişt Tirkî bêhêvî bibe bi rastî. Ji ber wê jî Tirkî xwest wek wek erebî dibêjin li hamişekî bilîzê ji xwe re ku ji Amerîkana re bêje ino em dikarin bi vî rengî jî li hemberî projeyê we derkevin. Wek hûn dizanin dem jî ne alîkarê bi Tirkî re bi rastî wek di Hezêrana 23 de gerek hinek hilbijartin çêbe ew hilbijartin rewşa rejîma Tirkî di bin siya Erdogan de ew jî xerabeyî tê xwestin hinek kaxezin bê lîstin ji bo ku karibe di wê di wê bi ser keve û Amerîkan di baweriya min de bi rehetî li vê meseleyê dinerin ne ecele ne. Ê ku îro wek bi kurdî dibên nigî sola teng de yî Tirk in îro. Ji ber wê jî gelek berxwedan ji alî xwe Yanî ji alî wan tê kirin ku karibin vê meseleyê bi lez û bez çareser bikin. Tirk gelek gava dixwazin biavêjin lê pirs ne ev e. Pirs gelo rejîma Sûrî 40 cem heyî bide Tirka yan jî 40 cem Tirka heyî bide rejîma Sûrî de. Aliyê din jî lîstevanên êgo ser saha siyasî di Sûriyeyê de êgo dilîzin, êgo xwedî bandor in û rol in, wek hûn dizanin ne bes Rûs û Amerîkan tenê ne. Yanî li cem me di baweriya min lîstevanekî gelekî girîng heye îro, Îranî ne. Îranî ne. Îranî wek tê xuyanîkirin heya nuha Îranî nerazî ne Ji vê nêzîkbûnek em nav lê nakin li hevatinek. Hevatin baweriya min gelekî zû yî. Gelekî zû yî ku mere bêjî wê li hevatinek çêbe. Ji ber ku gelek pirsgirêkên li ser rûyê erdê hene divê ew çareser bibin û ew ne hesan e. Ne ne dest Tirkî û Sûriyeyê de yî yan dest Rûsa de yî. Ji ber ku kelema mezin Amerîkan e. Li kêleka wê jî dê Yanî em bala xwe bidin vê vê tenaquda han eger eger ew dibê eger bivê Tirk, Amerîkan û Îranî helwesta wan nêzîkî hevdû derbarê vê meseleyê de. Îranî bi xwe nerazî ne. Îranî ne di vê nêzîkbûnê re ne û ne tê de ne jî destpêkê de. Ew civata ku çêbû li Mosko Îranî tê de ne beşdar bûn û ne piştgir bûn jî re. Îranî Baş dizanin ku eva wê li ser hesabê rola wan di Sûriyeyê de be. Baş vê meseleyê zanin. Ji ber vê yekê nakokiyên ku îro derdikevin di Şamê de, di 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 li ser Beşar el Esed û rejîma wî di navbera Îraniya û Rûsa de, di baweriya min de kwîrtir e di nakokiyê di navbera Rûs û Amerîkana de. Gelekî kwîr e ew nakokî. Eger em behsa aliyê Tirkiye bikin, Tirkiye çi sûdê ji nêzîkbûnê bi rejîma Sûriyê re dike? Tirkiye hêviyê wê hene, hêviyê wê hene ku karibe hinek destkeftina yanî dest xwe xîne di derbarê vegerandina van penabera ji xwe kaxaza gelekî girîng e li cem Tirkiyeyê ku miletê xwe razî bike îro bêje Xwedê giravî va me karîbû ev gavek bavêta piştî ku bi ser neket mesela Emeliyek leşkerî, eskerî di di Rojhilatî Ferat de ku ji miletê xwe re, ji xelkê xwe re bêje va me kir. Ew ne wek dema ku derbasî Efrînê bûn yan derbasî Serê Kaniyê û Girê Spî bûn. Di baweriya min de Amerîkî rê li ber wan girt û ev xwe ne girêdayî yanî ji bo em vê meselê baş yanî şîrove bikin ew tê dibigihên di baweriya min de ne pirsgirêk a Kurd e. Yanî ev ev sîra, ev nakokî ne ser Kurda tenê yê. Ji bo em baş tê bigihên, ev girêdayî bi gelek melefatê ji dervî Sûriyeyê jî girêdayî bi ev. Tiştên ku şerê ku li Ukrayna çêdibe, bi wê jî girêdayî ye, girêdayî bi rola Tirkî di Lîbya de, di rola Tirkî di Sûriyeyê de, di hemû melefa di Iraqê de, di baweriya min de ev giş bi hevdû girêdayî ye. Ew ê hinek belkî bêjin mesela pkk û Qesed û Mesed û nizanim çi, ev bi xwe bahane ne. Yanî pkk beşek e ji projeya Tirkiyeyê di baweriya min de, ne pirsgirêkek e. Ji ber ku tê istismarkirin ji hêla Tirkî ji bo ku karibe projeyên xwe di hundirê Sûrî de li ser rûyê erdê pêk bîne. Birêz Mîdas eger em behsa tevgerên dawî û karvedanên derbarê nêzîkbûnê navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de bikin, li deverên opozisyonê xwenîşandan li dijî vê nêzîkbûnê derketin. Di nerîna te de dê ev xwenîşandan dê bandorê li pêşveçûnên nêzîkbûnê bike? Di baweriya min de bandorek gelekî giring heye. Yanî ana belkî ev xelkên sivîl ê ku derdikevin di kolona de kolona de belkî hinek bêjin wela tu bandora wan tune yî li ser wê erdê. Na di baweriya min de bandorek wê siyasî heye. Xelkê Sûrî îro li cem wan zelal bûye. Helwesta Tirkî Tirkî çi dixwazî ji wan? Tirkî dost e ne dost e? Kî dost û kî ne dost e? Ew yanî gelekî giring e bandora wê li opozisyonê a ku Îro wek em bi erebî bê mutesedirî li meşhad îro go îro ew wek îtîlaf û ê go xwe dibînin nûnerê miletê Sûrî wê bandora wan wê gelekî girîng bir van kesan ji ber ku îro nema karin bêjin em nûnerê miletê Sûrî ne di derbarê ku ev helwest û tiştên ku tê kirin dijî berjewendiyê miletê Sûrî yê. Dixwe di baweriya min de pirsek gelekî girîng e pirsa te ji ber wê jî di pêşerojê de ev wê nemîne meselak rojane yanî ev xwe guhertinek gelek ew ez karim nav lê bikim navbireke dîrokî ev navbira dîrokî bandora wê wê pêşerojê de di mejiyê Sûrî de baş ji ber ku wek tê zanîn rola Tirkî ji destpêka krîza Sûrî heya îro jî de rolek mixabin Ne wek di berjewendiyê miletê Sûrî de bû lê ji ber ev mesele em erebî bi înkîşaf ev zelalbûna han ji helwesta Tirkî bi vî rengê hanê di baweriya min de pêşerojê de bandora wê gelekî hebe li ser biryara siyasî Sûrî. Baş. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Mîdas Ezîzî, berdevkê Hevdîtina Niştîmanî ya Demokratî Sûrî li ser beşdarbûna te û şiroveyên ku te dane me.